وەکو پێشترهاتی ڕاگەاندن دەرگای بەدینان دەهێتە نوێژەنگیران پاریکاریە داراییە قۆنسڵخانە ئەمریکی li Hevlêrê û karê nûjenkirinê dê zankuya Kolombîya li welatên yanî Amerîka karê nûjenkirina vî dergihê rabîtin. Helbet ya diyar e ku ev dergeh yekî ji dergehên şînwariyên giringê qeza Amêdiyê ye û çendîn sala ye biçe egerê süruştî bît yanî destgir bît çendî gorankarî ser vî dergî hatine kirin. Ji bo parastina şînwarê êkî ji girîngtirîn şînwarên qeza Amêdiyê û zivrandina vî dergîhî bû wekû caran pêştir kaniyê çawa bû bi zivran navê ev dergeh dihête nîjenkirin û bû parastina dergîhî ye. Ew ku ji me hatiye terxankirin $500,000 ji lê qonsexana Emerîkî ve li Hevlêr ve. Karê nîjenkirina dergeha taybet yê şînwara yê girêdayîn ev çima din serekî ve çûnke karekî gelekî hîr û deqîq e. Niha yê dest bi karî kirî û umêdewarîn çend heyvê bihêda kar tê de bi dimahîk bihêt.